Bi wê yekê re girêdayî meqaledarê Radyoya Moskowayê dinivîse. 16 sala pênc sal, pêncê meha Yûnê sala 1967 Îsraîlê şer tev ra kir miqabilî dewletên Ereba. Eskerê Îsraîlê derb gihandine Misrê, Sûriyeyê û Hordananê, Nîvada Sînayê, kenerê çemê Hordananê Rojavayê, Para Gazayê, Yerûsaxêma Rohilatê û bilindayiyê Sûriyaya Golaniyê zeft kirin. Eva êdî şerê Îsraîlê sista bû miqabilî Ereba. Berî wê yekê bi destî zora sîlhê erdê Felîstîna hatine zeftkirinî, dest xwe da pey çêbûna Îsraîlê re sala 1948 a. Ista jî întervensiya sê sale ya Angliyayê, Fransiyayê, Îsraîlê sala 1956 a hate miyaserkirin. Li sala 1973 li Sînayê dîsa dengê top û tivinga hat. Salekê pêş de jî şeşê Îyûnê sala 1982 de eskerê Îsraîlê dest bi êrişkirina xwe ya qetil û xûnê kir nava Libnanê, Partiya erdê kîjaneyî pê pêçeyî ewana hetanê roja îyûnî jî zeft kirine. Şerbazê ji Têl Avîvê yê ku bendî tiştekî hesab nakin qirarê Teşkîlata Miletê Yekbûyî dereqa çêkirina dewleta Felîstînê de û yê ku xewna rojka dibînin dereqa miyaserkirina planê siyonîstiye çêkirina we gotî Îsraîlê mezin heqa bi bêşermî bi rûstendî boy wê yekê şixul dikin çimkî alîkariya Washingtonê her alî distînin. Hûn hemû bi xêr hatine. Gelek spas ku hûn hatine. Em ê çend deqa bi hev re bin. Ez ê behsa radyoya Êrîvanê bikim. Ji destpêkê heya roja îro jî kar dike. Radyo sala 1955 hat vekirinê ji Moskow qirar hate stendinê ji Sovyet yanê. Û ew ew radyo bona wê yekê hate çêkirinê ku propaganda siyaseta Sovyet bê kirinê ji bo Kurdên her çar parçê Kurdistanê ku dimînin. Lê me jî ew radyo hewl da bi kar bînin bona çand û edebiyata xwe raberî miletê xwe bikin. Ez ê pêşî bêjim ku çi heyecaneke mezin va ew radyo me gudarî dikirin. Çend nimûneyan bînim, em bêjin mesela ew wextê li Bakur dixwastin radyo bikiriyana, wê demê diçûn wê dikanê ku bikirin ku radyoya me dest pê dibû yanî belavkirinên radyoyê Yêrêvanê dest pê dibûn. Ew radyo heger pêlê radyoya Yêrêvanê bigirta, wî çaxî dikirîn û tanîn digotin ev radyo baş e û wê şûnda destê xwe nedidanê ew ê yanî pêla wê. Mesela hûn bi xwe zanin ku roleke çawa lîst di hişyarkirina gelê Kurd de radyoya Êrîvanê. Mesela wextekê radyo li Zozana jî hebûn. Wextê diçûne Zozana guhdarî dikirin û em bêjin yekî Ewropî çûye wira radyoya Yêrîvanê guhdarî kiriye paşê gotiye ez hela binêrim li cihanê çi heye çi tune û pêl guhartiye. Yani xweyê malê xeyîdiye gotiye te pêl guhart. Yani dixwazim bêjim ew pêl datînî ser radyo Kurdî û ji cî nedileqandin. Hema ew radyo Kurdî tenê guhdarî dikirin. Rola wê ewqas mezin bû, ewqas ji aliyê xelqê de dihate bergemkirin û niha em bêjin yani ew radyo ça dest pê bû ça pêşva ket. Sala 1955 ji Moskow biryar hate stendinê li Êrîvanê radyoyekê vekin ku ji bo hemû perçeyê Kurdistanê be. Lê nedigotin ev ji bo Kurdistanê ye, digotin ji bo Kurdên Sovyet e, yanî Kurdên Ermenistanê ye ku zêde gazin neyên ser wana. Mesela Tirkiye û Iraq û Îran û wana şikayetê xwe dikirin ku ev radyo li bo me xeter e. Yanî ne dikirine dengî digo ev radyo ji bo radyo yanî ji bo Kurdên Êrîvanê ye, Kurdên Ermenistanê ye, Kurdên Gurcistanê ye. Lê antênake wisa xurt danîbûn ku her çar parçeyê Kurdistanê û dervayê wê jî heta li Kanadayê jî dihate bihîstin. Niha em bêjin ku ew radyo bere bere çiqas wextê wê zêde bû. Pêşî 10 deqe bû. Ji sala 1955 heya. 1970 test bû. Paşê sala 1957 ji Moskvayê komîsyoneke mezin hat ji radyoyê gotin em ê evê radyoyê bikine ya xurt ya dewletê û wextê wê zêde kirin kirine 30 deqe. Yanî karmend du kes bûn kirine 10 kes û a herê muhîm jî antena gelekî xurt danîn ku li cihanê bê gudarî kirin. Niha ez ê wextê ez behsa Radyoya Êrêvanê bi tevayî bikim û wê hineka wa wisa bê xuyanê ku pesnê malbeta xwe dide ev camêrê hatiye yanî ez. Ez ê hinek tişta bêjim ji ber ku her gelek tişt bi malbeta me ve hatiye girêdan yanî heger ez wana nebêjim hûn ê nizanbin ku Radyo Êrêvanê çi ye. Diya min wek min got 27 sala bêjera radyoyê bûye ji destpêkê heyanê sala 1982 da. Bavê min şêf redaktorê radyoyê bê wextê bû resmî ji sala 1957 heya 1981 ango 24 salan. Ez jî ji sala 1981 heya 1984 redaktorê beşê bûme li wê radyoyê. Lema jî heger hinek wek pesn bê bihîstinê û nisa qebûl nekin. Yani eva dîroka radyoya Êrîvanê ye. Niha em binêrin hûn bi xwe jî zanin ku radyoya Êrîvanê yani ji bo Kurdan stran û piyesên radyoyê bûn. Lê ji bo dewletê propagandakirina siyaseta xwe bû ku bigihîne hemû Kurdayê lê ku li cihanê dimînin. Me ça ew kar meşand mesela qeyd qeydkirina strana ez bêjim gelek zehmetî çêdibûn pêşiya me. Mesela diçûne çiyê dengbêjekî baş didîtin îja gudarî dikirin gelek kilamê xweş digot îja ji bo qeyd bikin danîn stûdyoyê Êrîvanê. Hinek cara jî kesên ku hîç cara nehatibûne Êrîvanê yan nizanibûn stûdyo çi ye dihatin dikirine stûdyoyê digotin de bistirê. Îja wextê ewqas ber xwe diketin ku xwe winda dikirin yanî digotin ez nikarim bistirêm yanî ji ber ku cara pêşin e ku kirine odeyekê lê lê li wê derê li çiyê ye berê wî fere ye berga wî yanî digo ez nikarim bistirêm. Heyran te çiyê çima sa xweş stira vira nikarî bistirê digo em herin çiyê ez wara bistirêm ez vira nikarim bistirêm te dî operator li dorê diçin tên û tiştek didine ber devî qet nizane ku mîkrafon e û ya çend roja diman hetanî fêrî ew ê dibûn zanî fêrî wê atmosferayê dibûn. Zehmetiyeke dinê jî hebû ku wana gerekî du sê roja bi sazbenda re çêrbandin bikirana yanî meyê zirnê dixistin ku yanî fêrî hevdu bibin. Ew jî du sê roj dikişand. Îja wextê hinek dihatin kesî wan li Êrîvanê tune bû gerekê li malekê bimîne heyanî çend stranê xwe bê qeydkirinê rojê ancax du sê stran dihatine qeydkirinê lê stranê wî belkî 20 bûn. Heta hinekî tiştên ecêb jî dibûn. Mesela yekî jî gelek xweş distire îja li stûdyoyê got ez nastirêm. Redaktor got got tu çima nastirê? Ne me li hev kir ku tu bê stûdyoyê bistirê. Got apo ez ku bistirê wê ji min re bêjin ev kurê kerê çi xweş distirê. Yani tiştê ha jî hebûn yani ji bo ecêbê dibêjim. Yani bi vê zehmetiyê bi wê ew ê me meşand ew radyo çend sala çiqas çû xurttir bû. Mesela jina gelek zehmet bûn gelek jin dengbêjê jinek gelek xweş distiran. Wana nedihatin yanî mêrê wan nedihîştin yan birê wan nedihîştin û digotin eyb e tu herî dengê xwe têxî radyoyê her kes te gudarî bikire. Hinek caran ew kesên ku nedixwastin navê wan bê eyankirinê yanî navê wan diguhartin ku nas nekin zanî hinek cara navê dengîbêjê jin ku hûn dibên ne ew kes in ku em navê wan didin navê wan hatine ew kirine yanî navekî dinê li wan kirine ku mêrê wan yanî aciz nebin yan ew min nekin. Niha em bêne ser mesela. Hinek dengbêjê nav û deng hebûn ne li Ermenistanê bûn. Ew jî zehmet bû ku wana bînine Êrîvanê çend roja xwedî bikin. Mesele dengbêjê bi nav û deng Şeroyê Biro, Şeroyê Biro li Georgia dima Tbilîsiyê. Rojekê şêf redaktorê radyoyê diçe li ciyakî li Gurcistanê dibêjin vira dengbêjekî pir nav û deng heye em ê îşev bînin bira me re bistirê. Şeroy biro tê îja redaktor dibêje were radyoyê em ê dengê te qeyd bikin. Dibêje ez ê bêm û nayê. Çend cara cab dişînin dibê were nayê. Vê carê şêf redaktorê radyoyê diçe Wê derê stûdyoya li Gurcistanê stûdyoya Tbilîsiyê qeyd dike. Çend roja dengê Şeroyê Biro hemû kilamê wî stranê wî li wê stûdyoyê têne qeydkirin. Hinek dengbêjê dinê jî hebû li Tbilîsiyê wek Xemoyê Hesen Birêşkoyê Hesenên bi nav û deng e. Kilamê wî jî distirên. Paşê dipirsin dibên dengbêjê baş dîsa kî derê hene. Jê re dibêjin ku li bajarekî heye Têlavê wira çend malên Kurda hene yanî Kurdê Êzdî bûne wira. Ez pêşî pêşî da bêjim ku ew hemû karmend û dengbêj piranê yanî Kurdê Êzdî bûne zanî ji ber ku li Ermenistanê piraniya Kurdên me Êzidî bûn yê din Musulman bûn wekî 20 yanî 20% Musulman bûn. Lê kar bi tevayî dikirin yanî karê me hemiya bû, karê gelê me bû. Îja diçin têlavê wan her duya jî tînin yek şebabê Egîd bîye dengbêjekî gelekî nav û deng derke yek jî Cemîla Çawîş. Îja tînin û wî çaxê Keremê Anqosî gelek alîkariya wan dike di hêla stûdyoyê de. Tên û wana jî qey dikin tînin. Yanî dixwazim bêjim yanî pir çetinayî hebûn ku tu bikaribî wana qane bikî bînî û çend roja li ciyekî wana xwey bikî hîn bikî ku tirs li ser wan tune be û derbas be ew hemû stran hatine qeydkirinê hatine nivîsarê. Îja mesela şero ez ji we re bêjim ez van axiriya pê hesiyam ku ji bo çi nediha dengê xwe bide radyoyê binivîse. Yanî hinek dengbêjê me hene nizanin ku çi çi xezîne di hundirê wan de heye zanî yani ew dibêjin weke ku em kilam gotin yani tiştekî mezin nîne tiştekî ecîb nîne yani ew şeroş bo wê nedat ji ber ku diçû şahiya digo wextê dengê min bikeve radyoyê bê qeydkirinê îdî xelq wê neyê şahiya wê bê newê bikin ew di reportaja Mehdî Mutlu da min wê rojê dît ew reportaj bi kurê Şeroyê Biro re hatibû kirinê. Yanî dixwazim bêjim qedrê kilama me geleka zanibû gelê me lê dengbêj bi xwe zêde qîmet nedidan. Yanî çi hunereke xurt heye ba wan e. Erê. Niha ez nimûneyeke dinê bêjim ku Bal me me çi qîmetekî mezin dida stranbêjiya me zanî. Mesele Taharê Emer hebû camêrî mamosta bû lê bilûreke here xweş wî lê dixist. Yanî bilûrvan hinek cara hûn şaş dikin ew ne meya ye û ne zurne ye yanî bilûr tiştekî din ye. Bilûrvanê herî nav û deng heya merî dikare bêje di nav tevaya Ermenistanê jî ji Ermeniya jî xurttir bû Taharê Emer bû. Îja Taharê Emer bû mamosta bû îja bû doktor. Wextê bû doktor gazî hinek hevala kir ez jî çûbû. Got werin em doktoriya xwe pîroz bikin. Îja wextê bû doktor êdî bilûrê nedixist. Îja yekî jê re got got apê te ca ji kerema xwe bilûrê xist. Bilûrê xist gelek xweş lê xist. Îja jê re gotin got heyfa te nîbû te dest ji bilûrê kişand tu bûyî doktor. Yanî dixwazim bêjim ser her tiştî rabû zanî dengbêjiya me ewa me. Îja niha ez bêjim ça ew radyo hate zêdekirin wextê wê. Heya sala 1950 80 weke nîv saet bû. Barzaniyê mezin sala 1958 tê Radyo Êrîvanê li Ermenistanê. Radyo Êrîvanê şêf redaktorê radyoyê û Erebê Şemo tiştek hazir dikin bi nivîsî û didine Mistefa Barzanî ku bibe bide hikûmeta hemû yanî bibe Moskow yanî şêfê ew ê re bide ew kirin ji ber ku her kes nikaribû ew name bigihîne kesên bi wî karî ve eleqeder yê radyoyê yê hikûmetê yê dewletê. Ew bir Kremlînê da Xruşov ew name. Îja di wê namê de hatibû nivîsar ku em dixwazin Radyo Êrîvanê ji ber ku rola wê pir xurt e, yanî guhdarê me jî gelek in, bi milyonan kes guhdariya me dikin, em dixwazin wê radyoyê wextê wê zêde bikin. Û piştî ew name hate şandin sê meh şûnda radyo du qat zêde bû, bû saetek, paşê jî kirine saet nîvek. Yanî 90 deqe. Yanî Barzanî bi xwe ji me re negot ku ew kar wî kiriye lê em zanin bi saya serê wî radyoya Êrîvanê du qat zêde bû wextê wî. Niha ez bême ser mesela Yanî pir dijwarî çi bû wê derê dijwariyên here mezin ku kilamê me yanî di kilamê me de gelek tiştê yanî propaganda şêr heye yanî heyfa xûnê heye jin revandin heye heyfhildan heye evana hemû li welatê me qedexe bû yanî te nikaribû bide. Îja redaktorê radyoyê jî ji serokatiya Moskow re digot, digot eynan heger hûn nehêlin em van kilamana bidin, ev radyo nikare bê guhdarîkirin, gelek kes wê venekin, guhdarî nekin, yanî ew karê ku hûn dixwazin bikin, yanî wê negihîje gelê Kurd. Anîn kirine qalibê ew ê ku ev stranên ku di wan de Şer heye, serhildan heye, heyfhildan heye, jinrevandin heye, evana li Kurdistanê hatine kirinê, ne li welatê me. Yanî ne Kurdê me kirine, ne Kurdê Sovyet kirine ew. Hêdî hêdî kirine qalibekî ku ew hat derbaskirin got temam hûn dikarin bidin. Lê hinek stran jî hebû em bêjin mesela hinek Kurdê me hebûn şikiyat dikirin zanî digo mesela strana ser Rezayê Xêlit heye yanî strana ser Bişarê Çeto heye. Ewana şikiyatê xwe de dinivîsandin ku ev qaçax lê wek mêrxas têne gotinê. Ew jî dibûne asteng. Lê her kilamek wextê dihate qeydkirin di komîsyon hebû. Komîsyona ku rûdinişt digo ev kilam bê qeydkirin yanî bê qebûlkirin yan neyê qebûlkirin. Yan em bi radyoyê bidin yan nedin. Ji wana hinek kilam ne yanî îzin nedidan bidin digo bira bisene çend çend meha bimînin yanî em kontrol bikin hela ew çi ne. Îja ew kilamê ku destûr nedidan me li fondê de xwedî dikir. Yanî ne ku me davît me xwedî dikir ku xelk guhdarî bike. Îja ew stran ji berê ve sal derbas bûn hêdî hêdî bi radyoyê hatine dayîn û yek kilam jî nema ku neyê danînê. Di komîsyonê de jî hinek kes hebûn yanî dixwastin wisa bikin ku hinek kilam derbaz nebin. Mesele kilamên ku ser Kurd û Kurdistanê bûna, ser mêrxasiyê bûna, ser serhildanê bûna, ser şorişê bûna. Digo yanî hinek kes hebûn di komîsyonê de Digotin evana ji bo me zirar e. Mesela di van kilama de dijî Tirkiye tê gotinê û di navbera me û Tirkiye jî xweş e û dikare bi saya van kilama bê xirabkirin zanî. Lê ew komîsyonê de em bêjin mesela 10 merî hebûna ji wan heger du kes dij bûna heşt kes alîgir bûna wî çaxê ew kilam diha derbas kirin. Erê. Îja niha em bêne ser mesela. Hinek gelek kes hebûn ku dixwestin ev karê me reş bikin, zanî rûreş bikin. Niha mesela kitêbek çap bûye li Tirkiyeyê. Ez ê hêvî bikim ku wê kitêbê niha bîne ser ekranê. Di radyoya Êrîvanê de dengê Kurdî ya Zerî Înanç nivîsiye. Ev kitêba hane. Hûn texmîn bikin ku ev kitêb 400-500 rûpel e bi Kurdî û bi Tirkî ye. Û tevaya yanî karê radyoyê qaşo di vê kitêbê de ne. Lê ez were bêjim di vê ev kitêb weke ku hatiye çapkirinê bo reşkirina karê radyoya Kurdî ya Êrîvanê zanî. Ez ê niha bi îzbat were bêjim. Ev Zerî Înanc ev kitêb nivîsandiye. Weqfa İsmail Beşikçi ev kitêb çap kiriye. Roj, rojnameke Agos heye ya Ermeniya ew jî interview kiriye wan re. Yani înformatorê vê kitêbê jî Celîlê Celîl bûye. Yani merî van nava ku dibê dibê ev kitêb rastî jî dereqa radyoya Êrîvanê de ne. Lê ez nikarim bêjim vê kitêbê de şaşî hene, ez dikarim bêjim vê kitêbê de rastî tune ne. Mesela vê kitêbê de dibêje hemû karê radyoyê malbeta Casmê Celîl kiriye. Malbeta Casmê Celîl li wê derê resm hene ku vana kar kirine. Înformator Celîlê Celîl bûye, Celîlê Celîl dibêje navê diya xwe dide, navê xwişka xwe, navê xwe dide, navê birê xwe wana dide. Ez were bêjim ew navê wan dide Celîlê Celîl û diya wî û xwişkeke wî Zînê. Ewana tu eleqê wan bi radyoyê tune bûye. Belkî rêya radyoyê jî qet nizanbûne. Bavê Celîlê Celîl, Casmê Celîl bi rastî jî sala 1950 wextê ew radyo wek têst vekirin, rêveberê wê radyoyê bû û wî çaxî du kes kar dikirin. Yek Casmê Celîl, yek jî diya min bû Eznîfa Reşîd spîker. Îja lê ew radyo hela hê ne ya dewletê bû, wek têstê bû. Piştî ew komîsyona Moskvayê tê ku radyo xurt bike, antêna dana û ji du kesa têke 10 kes wê derê kar bikin. Bavê min dibe serok ji sala 50 70 da. Casmê Celîl ji kar davêje ji ber ku kar nekiriye. Îzbat jî heye. Reportajeke Mehmet Aktaş heye bi bi Karapetê Xaço re berî 30-40 sala ew reportaj Karapetê Xaço wê derê dibêje dibêje ez çûme Radyo Êrîvanê sala 1956an min xwest kilamê xwe bêjim bêne qeydkirinê Ez qebûl nekirim berî min dan û ez hatim. Yani dengê Karapetê Xaço piştî ku Casmê Celîl derxistin wê demê hat qeydkirinê hemû stranên wî û ketine dewrê. Dûra Casmê Celîl wextê bêkar ma di radyoyê de karê redaktoriya muzîkê dane wî. Yanî ber destê Xelîlê Çaçan kar kir çend sala. Redaktoriya muzîkê jî ne dihate wê maneyê ku ji muzîkê pir fêm dike. Karê wî ew bû ku dengbêja peyda bike, stûdyoyê kirê bike, dengê wana qeyd bike û çend kesa jî bîne ku bi wan dengbêja re bikaribin lêxin, meyêxin, zirnêxin. Û wisa çend sala xebitî yanî karê wî ev bûye. Çend sala jî Qîza Casmê Celîl kar kiriye. Ew jî redaktor, redaktora muzîkê. Îja wek min got malbetek ku yek rêveberiya 24 sala ya radyoyê kiriye. Navê wî di vê kitêbê de tune ye. Jina pêşin ku spîker bûye û 27 sala spîkeriya xwe kiriye ji sala 1955 ji destpêkê heya 1982 de navê wê di vê kitêbê de tune ye. Navê wan kesa heye ku ji malbeta wî ne. Kar kirine lê ne karê sereke bê ne karê duwemîn bîye jî. Na mesela ew piştî redaktor cîgirê redaktor tê. Paşê serekê beşên edebiyatê û jiyana partiyê û çandî tê beşa herî dawî ya muzîkê bû. Niha ez dixwazim resmek dirê jî heye ji vê kitêbê nîşanî we bikim ku hûn bibînin çawa dixwazin bi zanebûn yan bê zanebûn karê radyoya me reş bikin. Zanî na ez ê hîvî bikim bira ew resim jî bîne. Niha li vira di vê kitêbê de wisa hatiye raberkirin ku Cemîla Celîl hatiye jinê Kurda berevî ser hev kiriye ji bo radyoyê kilama qeyd dike. Tiştekî wisa tune. Ma qey kilam di çolê têne qeydkirine yan li kolanan têne qeydkirinê. Ew hatiye teypa xwe hildaye hatiye ji bona karê xwe yani kitêb çap dike notayê wan dinivîse yên muzîka kurdî û wan kitêba çap dike yani ew tu eleqê û wî resmî wextê we dît kitêbê de jî sa hatiye raberkirinê wextê karê radyoyê tune ye. Yani bira haya we jê hebe ku gelek kes dixwazin vî karê reş bikin. Na mesele min nivîsî ser vê meselê min ji zerî înanj re jî xeber da min ji weqfê re jî xeber da wana jî şaşaxa qebûl nekirin. Yani Ez fêm dikim ku wana bê ku haya wan hebe çi ji wan re hatiye gotin ew nivîsîne ew çap kirine. Lê wextê şaşa xwe qebûl nakin tê wê mana tê tê wê manê ku vira yanî karekî ne paqij heye. Niha em bêne ser mesela Stranan. Mesela stranek heye wê derê strana ser Barzaniyê mezin e. Piştî Barzanî Barzaniyê mezin ew kar kir radyoya me du cara da zêdekirinê wextê wê hevalekî me kilamek çêkir ser Barzaniyê mezin. Dana aram aram got ez nastirêm ji ber ku wê bêjin Pesnê pesnê Kurda dide. Ew bi xwe Ermenî ye. Îja wî çaxî jî komela xwendekarên Kurd hebû. Ez endamekî wan bûm. Komikek me hebû tê de me stran digot reqas û ew me. Ez dengbêjê komelê bûm wî çaxî belkî 18, 19, 20 salî bûm. Îja ew stran min stran. Yani niha ez dixwazim ew ê stranê bira daynin em guhdarî bikin ser Barzanî paşê ez ê Bêjim ku roleke ça lîst ew stran di nav jiyana Kurd û Kurdayetiyê de zan. Em ê na hêvî bikin bira ew ê stranê daynin. Li vira ewek çêbû wê nadanin ewa kilamek dinê bû ew jî ez distrêm yan milkê kurdî lê ya Barzanî. Min xestala van nom Barzanî Barzanî Tu agîtî komandarê Kurdanî Kurdanî Tu xwe Kurdî azadarê miletî Miletî Navê te pê me re sond û ziyaretî Ziyaretî Tu Kurdistan te difire rema dilê neyara Neyara Mile re bege bû gure ruhun stîlê zulkara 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 Zulkara. Haşim Caşa bike dîl û perîşan. Perîşan. Wê dayika Kurdê hêsîr Kurdistan. Kurdistan. Ku Kurdistan te dil pire rema dilê neyara. Neyara. Mele Rabbê gef û gure ruhistînê zulmkara. Zulmkara, zulmkara, zulmkara. Çê Kurdan pişmêran nem Barzanî. Barzanî. Tu mêrxasî cahş û cahşa natirsî. Natirsî. Navê Kurda dinya lekê kir nasî. Kir nasî. Tu beyreqa cehûriyeta Kurdanî. Kurdanî. Ku Kurdistan te difire rima dilê neyara. Neyara. Mele Rabbê gef û gure ruhistînê zulmkara. Zulmkara, zulmkara, zulmkara. Na ez ser mesela evê stranê bêjim ji ber ku radyoya me radyoya Moskowê bû ya dewleta Sovyet bû û serokatiya me jî ya radyoyê li wir rûdinişt. Hinek cara telefon dikirin ji bavê min re digotin evê stranê çend rojan nedin. Yanî me ji wê texmîn dikir ku navbera Sovyet û Iraqê xweş bûye lema dibêjin vê kilamê nedin. Hema ku çend roj şûnda digotin ev ê stranê hero bidin me texmîn dikir ku di navbera wan xirab bûye evana dixwazin piştgiriya Kurda bikin yanî Kurda şiyar bikin yanî roleke ha lîste zanî. Na mesela ser Mistefa Barzaniyê mezin wextê ku ew name biribû Kremlînê dabû serokatiya Kremlînê heta gihîştibû Xruşov jî û resmê wan her du bi hev re dît. Bavê min wextê diçe wira ew miştikek xwe re dibe miştik yanî hûn nizanim miştik zanin çi ye nizanim ew ê ku cixare dikinê titûn dikinê û dikişînin. Ew bi destî Mistefa Barzaniyê mezin hatibû çêkirin ew miştik. Miştik jî cûrê wê ew bû ku serê wê girtî bû ku dema şêr da şev ew koziya wê xuya nebe ku xuya bibe wê êrîş bikin nizam yani dor berê wê qulqulkî bûn ew wek hediya biribû dabû wana yani me jî di hêla xwe da xwest Barzaniyê xwe mezin bikin wê derê yani ev jî dîroka evê stranê min wara got Yani bi kurtî ewqas heger ku pirsê we hebin ez amade me bersîva bidim. Ew radyo heya niha jî heye ez wera rast bêjim lê ji salê nodî wextê ew welat hilweşiya yani fînansekirina ji Moskvayê hate birînê û ew radyo êdî antena jî rakirin ji xebatkara ji 10 kesa du kes man ji ber ku fînansekirin tune bû, maaş tune bû, antena tune bû. Yani hevala texmîn kirin ku êdî karê me nemaye yani karê ku em digin nagîje miletê me. Ew radyo niha jî maye Ermenistan nagire dibêje eya nav radyoya we ye heger hûn dixwazin sponsora bibînin hûn dixwazin wextê xwe zêde kin hûn dixwazin hero bikin ew êdî karê we ye ew bi xwe jî nikarin fînanse bikin lema berê xwe didime hinek kesan bazirganan ewan ew ê ku bixwazin alîkariya radyoyê bikin dikarin bi radyoyê ve bêne girêdan heta niha jî ew radyo heye lê wextê wê ji saet nîvekê daketiye heya nîv saetî û kalîta wê jî çi ku 10 kes kar bikin tişteke û du kes kar bikin tiştekî din ê zanî. Lema jî ev heger hûn dixwazin navê radyoyê û riya teze ku bi salan xizmetê gelê xwe bikirine yani kirine gerekê di bala we de be ku ev her du ocaxên me çandî û edebî hewcê alîkariya gelê xwe ne. Ew radyo û rojname ji bo gelê Kurd in û yani em gerekê xwe xwe lê xwedî derkevin. Ewqas niha jî yani min xelas kir heger pirs hebin ez ê bersîv bidim heger na êdî hûn zanin. Bira wê pirsek hatiye Kurdên Rewanê jî îro pir pêştir bûn lê îro em wê ronakbîra kurdewariyê nabînin. Yanî em dikarin di warê rewşenbîriyê de gelek nimûneyan bidin. Tu dikarî hinek behsa wê yekê bikî? Erê ew hinek tu zanî mesela wextê ku radyo û rojname me hebû herdem jî kadro çêdibûn. Yani yek derdiket yekî dinê dihat ku nizanbiya jî dihat fêr dibû. Yani yek ji dûrî van ca dimir xortek yan keçek nû dihatin diketine radyo û dibûne kadro. Aniha ew tune ye ku yek derkeve yek bikeve. Zanî du kes mane ew jî bi maaşekî biçûk karê xwe dimeşînin. Ewqas ku em dikarin bêjin ku radyo nehatiye girtin lê em nikarin bêjin ew radyoya Êrîvanê ya wextekê ye ku bi milyonan Kurd şiyar kirin. Awê pirsek dinê Hejarê Şamil divê mamosta saziya girêdayê Partiya Kurda hemû 2700 kilamên ku li Radyo Êrîvanê hatiye weşandin dest daniye xistiye di bin îpoteka xwe. Heqê telîfê hemû stranan hildaye ser xwe. Îro tu kes Bê destûra saziyek nikare kilamên Radyo Êrîvanê biweşîn, hûn vê meseleyê çawa dibînin? Ez han haya me ji vê yekê rind tune ye, lê tiştê ez zanim ew sazî bi saya serê wê saziyê hemû kilamên me gihîştine tevaya gelê me. Ev tiştekî baş e. Yanî heger sextekarî hebûye di wî karî de yanî ji qanûnê derketine ewa êdî karê min îne, karê Radyo Êrîvanê ye. Wextekî min jî wextê me kilam dişandin hinek kese re yanî kek Reşo Zîlan û Kendal Nezan hatibûne Êrîvanê me stran dane wana. Yanî me stran jî îzin tune bû tu bidî ji ber ku milkê Komara Ermenistanê ye nikare ji Ermenistanê derkeve û bê belavkirinê hema bêje me bi dizî dide wan. Îja şikayet dikirin, îja ew dikirin. Yanî yan gerekê me ev kar nekira ku negihîşta miletê me, yanê jî gerekê di hundir de bime. Zanî heya wextê min kar dikir ser yanî ser min jî şikayet dikirin digotin ev kilamê me yanî milkê Radyoya Ermenistanê bela kiriye daye dervayê welêt yanî dervayê welêt jî yanî xelqê dervayê welêt ji bo me hemû împerialîst bûn yanî ferq nake tu kurdî ne kurdî heta dane mehkemê jî gotin ku Têmûr danûstandinê wî bi 17 rêxistinên dervayê welêt re heye yê Kurd û Kurdistanê re. Mahkemeyê de ji min pirsîn rast e ku danûstandinê te 17 heye min got reqemê wî kêm in niha bûye 24. Yani dixwazim bêjim tirsa me tune bû lê yani dikaribû zirar bigihîşta me yani dikaribû ew kira. Ew telîfa ku stranên me birine belav kirine ew gerekê di navbera wan û radyoya Ermenistanê de be zanî ji ber ku ez nikarim bersîva wê bidim ji ber ku ez ne berpirsyarê wî karî me lê tiştê ez dibînim bi saya serê wan camêra ew stran dikevine her malekê û belav dibin ev milkê gelê Kurd e û hatiye gihîştiye gelê Kurd em ê em ez bi xwe şa dibim tenê. Mistefa Qeleci Eslan pirsek dike gelo merov dikare bibe aboneya rojnama Riya Teze bi riya online wek PDF bi dest bixwe? Erê tu tu karî bibî tu karî Riya Teze re binivîsî e-maila wan heye ez ê paşê we re bi awakî bişînim rêkim meriv dikare abone be lê abone abone tenê online me dikare PDF bistîne berê poste hebû poste jî niha kar nake ji ber ku her tişt bûye pere dibê ka pera bidin em rojname we belav bikin niha yanî tenê hûn dikarin bi PDF bistînin yanî abone bin Ew qasîdî pirs jî neman xuyaye yanî me temam kir. Xeberdana me jî ser hev de hat. Wek ji min re gotin wê dawiyê kilameke Radyoya Êrîvanê jî daynin û em ê bi wê yekê ve xilas kin. Gelek spas we guhdarî kir we gelek spas ji hemiya re. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Lê çavkin îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Lê çavkin îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Welatê Kurda hemî çîman e, egît û şêr û piling tê hene. Welatê Kurda hemî çîman e, egît û şêr û piling tê hene. Hemî heval û pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne. Hemî heval û pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne. Em ne hêsîr in, ne belengaz in, Xudan paşa ne, leşker û kom in. Em ne hêsîr in, ne belengaz in, Xudan paşa ne, leşker û kom in. Îro wêran e, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min. Îro wêran e, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min. Ev çi hewal e ku tek û zor e, lê hûn dizanin dinya bi dor e. Ev çi hewal e ku tek û zor e, lê hûn dizanin dinya bi dor e. Çerxek li jêr e, çerxek li jor e, çerxek li jor e, çerxek li jor e, çerxek li jor e. Çerxek li jêr e.